Dema we xweş bê temaşevanên hêja, bi xelekek nû a bernameya Pirsa Me Xelata We em dîsa pêşberî we ne. Em îro li herêma Koçeran li gundê Besta Sûsê ne. Em ê gera xwe di nava vî gundî de bikin, pirs û xelatên xwe bi niştecihên gundê Besta Sûsê re parve bikin. Lê ka em pirtûka xwe nas bikin ya ku me ji vê heftiyê re amade kirî ji bo ku em gera xwe jî dest pê bikin. Wêjeya kurdî wêjeyeke devokî ye, ango hemû berhemên wêjeyî bi devkî ji nifşekî heyanî nifşekî din hatine. Gelek nivîskar û wêjehez ev berhem ji devên dapîr û bapîrên me girtine û li ser rûpelan xêz kirine da ku bibin malê pirtûkxaneya kurdî. Bi vê yekê re ev berhem ji windabûnê hatine rizgarkirin. Pirtûka bi navê Cefa Hêvî ya ku ji alî nivîskar Mihemed Welîd ve hatiye nivîsandin, bi heman armanc û awayê borî hatiye nivîsandin. Ev pirtûka navborî di nava xwe de du çîrokên folklorî dihewîne, yek jê navê wê Cefa û ya din jî Hêvî ye. Nivîskarê wê wiha dinirxîne ku ev her du çîrok ji devê bavekî navê wî Hecî Hisên Îsa wergirtine û xwestiye ku bi awayekî wêjeyî ji nû ve binivîse û bixe nava destên xwîneran de. Pirtûk ji weşanên Yekîtiya Rewşenbîrên Efrînê ye, bi zimanê kurdî, zaravaya kurmancî hatiye nivîsandin û ji 125 rûpelan pêk tê. Çapa wê ya yekem di sala 2021ê de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Belê temaşevanên hêja, mijara xeleka me wê îro girêdayî erdnîgarî û xwezaya Kurdistanê bê. Pirsa me jî girêdayî vê mijarê ye. Pirsa me ev e, Bilindtirîn çiyayên Kurdistanê kîjan e? Em ê vê pirsa xwe li gel xelatên xwe derbasî nava gundê Besta Sûsê bibin, bi gundiyan re parve bikin, em ê wan jî nas bikin û rewşa wan bipirsin. Ji xwe yên ku bersiva rast dizanê em ê xelatên xwe pêşkêşî wan bikin. Em niha bi hev re berê xwe bidin nava gundê Besta Sûsê. Merhaba. Ahlan ve sahlan sefte. Çawa tu baş? Wallah sağ sahiyat elhamdülillah. Halê te çi baş? Elhamdülillah sahiya ve hiç. Kam te nas kam ji xwe re bimeşin. Em riya te nasek. Ahmed Yusuf Hüseyin. Abu Ferhad. Hûn ji xelkê gund in? Ji gundê Besasîs. Erê, rewşa gund çi ye? Gund baş e, keyf keyfa gund e. Ev mana gund in yani. Rewşa gund xuya heye. Ha piçkî îsal mosim kêm e, netîca vê piçkî ew aloziyê. Nexwe keyf keyfa gundiyan e. Tê bi ku de herê lo tu dimeşiya? Min got hema ji her bero gund herim. Ser we rast bîm. Ka ka we xêr e, ka we çi divê. Wela em hatin gundê û em digerin, me got me nas bikin û em ê pirsekê jî ji bo bikin ka binê gund çawa ye. Keremk. Ji xwe em hatin me got em ê pêşî gund nas bikin, kî li gund heye çawa ye, rewşa wî çi ye, em hinekî va tişta ji te nas bikin. Ê wek seran ser çava gundî hemî li gund in kêf kêfa wan in û yê sewalê xwe ve xizmeta xwe dike yê ser wezîfa xwe wezîfa xwe dike gund e yani. Yê muwazif yê esayîş yê her kes kî misin kar malê xwe dikin. Ev ev kêmasiya gund baran îsal nehatiye mosimê gund nînin hewa jî yenî bilmî aniyêke done. Nexwe nînin mosim. Pîçkî ji vê yekê gund wisa ew ew ya gundê. Nexwe gund kêf kêfa ye elhamdulillah. Te di bîro ji bo korona çawa ne? Te kemame jî daniye. Xwedê ji ber em ez û xwe pîçkî gelgê diherikim. Netîca gera min dera ez kemame datînim. E e. Ma ji xwe ye, ma ji ne. Ji ber vê yekê. Tamam baş e. Korona gundê me de nînin. Bes li va gundê dîtir heye yanî. Divê hûn jî heya biş be. Ama ew. Tedbîr baş e. Çiqa meriv tedbîrê xwe bigire baş e. Tamam. Ka me pirsekê ji te bikin. Na ji xwe bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin. Yê ku bersiva re zanî em xelatekê didin. We tu jê re hazir î? Kerem ke. Tamam. Pirsa me ev e. Çiyayê herî bilind Kurdistanê de kîjan e? Yani çiyayê herî bilind Kurdistanê de? Çiyayê Agirî. Çiyayê Agirî. Agirî. Tu dibê ew e? Erê ew. Tu çi ser zanî? Yo lan çiyayê Agirî mesela mana du du Agirî hene. Agiriyê kiçik hê, Agiriyê mezin hê. Yê mezin ji xwe kes negihay serê. Yê kiçik Sindoq gel wê dê hêj kevn da kê nizanim kê daniye. Yani bawerim hani hevalê me giyane ser wê giyane wê sindoqê û ew xwe lê dane. Wê sindoqê dane ew defterekê heciya çi wê dê lê yê yê bilind yê mezin agirî xwe kes negihê ser hê berfa sora Berî 110 de hatê hê li ser mewcûd e. Ha heta niho mewcat tên wek gor melûmat tên ji wa da tên. Ew hê ew berfa sor li ser xuya dike ye. Kes negê wê dê. Ê tu dê bersiv ew e, agirî. Dana bersiv ji bo zêdetir nîn ji Kurdistanê de ew e çê herî bilind. Cem min ew wala ya ez ça jî be. Yanî ew naguherin. Nala na. Navkî wê dî heye? Mana bê çê agirî û çê Ararat. Erê ew e navê yani her du yek in. Her du yek. Erê tu dibê ew. Her du jev ne cuda ne. No no no. Ê tamam. Yani tu dibê bersiva te Ararat agirî ye. Erê agirî û Ararat yek in. Tê her du nava lê dikin. A dibêje ew e. Tamam em jî bînin ser wê. Em bînin ser wê yan tê bigarê? Na wala nagorim. Mazî çi? Hûn koçer go we gotina xwe go min hema jê tên xwarê. Em koçeran tiştan bêje ew e. Xelet rast em jê nayê xwar. Ê baş e bijî ji we re. Tamam bersiva te rast e em vê xelatekê bidin te. Dibê? Wala dibê ma çima nabe? Tamam baş e spas dikin. Saxbî. Merhaba. Li ser ez çava. Çawê tu baş î? Baş sabi çay. Sabi ka em te nas bikin pêşî. Ez Zekiya me ji gundê Besa Sûsim. Hûn ji xelkê gund in? E. Tu çi karî dikî? Karê em ez endamek jê kayê navenda Pargînim û Navenda ev çi karê wê heye? Kar yê sînemanayî kamîrane dersê Pewerda kamîrê me bir û ya neviçe ya deng û ya ciloberga û ya Yanî ev kar hûn perwerdê dibînin yan hûn kar nadikin çawa? Du heyva me pewerde bir û niha kar sekiniye. Piştî mehgî em ê herin ser karê xwe. Ev karê sînemayê te got? Karê sînema te temsîl e. Meseleyên in û tasawirên in û yê wa dêdixin. Na ê te bi xwe karê te çi ye? Wek tu tu bi vir de çi karî dikî? Karê min yê dîkor e. Tê dîkorê dikî? E. Erê. Çawa ye karê te? Tu jêhatî tu ne jêhatî tê de? Ez nizanim. Jêhat. Jêhatî? Hatî. Ekîd. Wextê got jêhatî be em ê pirsekê ji te bikin. Xwe tu jê hazir î? Ji xwe bernama me navî pirsa me xelata wê. Em pirsekê dikin. Yên ku bersiva rast zanê em xelatekê didin wa. Ka bine heke tu jêhatî be bersivê bidê em ê xelatekê bidin te. Temam? Temam. Tu hazir î jê re? Û got şaş bê em ê xelatekê ji te bistînin. Bifile tamam. Tamam. Tamam pirsa me ev e. Di Kurdistanê de çiyayê herî bilind navî çi ye? Navî. Çiyayê herî bilind di Kurdistanê de. Çiyayê herî bilind. Nayê bîra te? Na. Ez nava ji te bêjim? Dibêj. Ez ê çar nava ji te bêjim, tu yekê ji wan bineqê, dibê? Dibê. Ya yekê Ararat, dido Cîlo, sisê Sîpanê Xelatê, çar Cûdî. Ez ser vegerînim. Ararat? Nizanim, ser dipirsim. Min çar dan te, ma got Ararat ê yekê, dido Cîlo, sisê Sîpanê Xelatê, çar Cûdî. Kîjan ê ji wan e? Min çar dane te. Nizan. Ka bifikir. Te got jêhatî me. No. Tu bersivê nedî mişkilê ye. Sîpanê xelatê. Ez nizanim, ji te dipirsim. Min çar da. Ez ê dîsa ji te ve her çara vegerînim. Tamam. Ya yekê Ararat, dido Cîlo, sisê Sîpanê Xelatê, çar Cûdî. Ararat. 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 Û ku şaş bî. Ne Ararat. Her carê tu diguhere tu wilo didilî her car ev. Ararat. Ekîd. Û ku şaş bî. Xem neke. Niha ku bersiv rast bê ji xwe tu jê hatiye em ê xelatê bidin te. Û şaş bê mişkile ye em ê xelatê ji te bistînin. Tamam. Ew? Eh. Xelas ya dawî? Eh. Ararat e. Eh. Te tişkî ser dizanî ew? No. No. Lê hema tu te got Ararat. Eh. Ê tamam. Em ê bimînin ser wê û ka binerin ya rast e ya ne rast e tamam? Tamam baş e. Merhaba ji were. Hûn çawa ne? Kas bêm cem we zêrûnim. Merhaba ji were. Merhaba. Ahlan te serê min. Çawa yî tu baş î? Saxiya te tu sax be. Ka xalûm te nas bikin. Navê min Hacî Mihemed Huseyn e. Hûn ji xelkê gund in? Em ji Besa Sûs in. Wey ser çavê em. Kam em em te jî nas bikin xalûm te nas bikin. Mihemed Yûsuf Huseyn. Ji xelkê gund in jî? Besta Sûs. Wey ser çavê min. Kangî ji me behsa gund bike. Çawa? Min got nekî ji me re behsa gund bike çi li gundê we heye çi tune. Gundê me? He. Gundê me gergê taze, gundê heme hecê ku dikin û kesî didê kes nînin û gundê me gelekî xweş e. Erê. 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 Kam werin cem te? Ka tu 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 hinkî behsa gund bike çûn û eleqetê we têkiliyê we çawa ne bi hev re? Gundê me em heme mirovê ê ku din e. Em hecê ku dikin, em heme taze em hecê ku dikin, em heme cemî aîlên teqrîben heme mirovê ku din e. Hûn li vir çi dikin? Vê derê hûn hatin civatê hûn çi dikin? Em hatin civatê min em mirovê ku din em hatine civata yê ku de. Erê hûn hec civata dikin. Em hec civata dikin belê. Erê mane vê demê korona heye hûn çawa dikin hûn tedbîrê xwe nagirin? Xwedê me hê qet korona nehefizan em ev şixulê Xwedê ne. Wa hûn jî divên xwe parêzin. Xwedê em xwe naparêzin em em şixulê Xwedê tişta Xwedê hez kir ew e. Ne deqîqe li pêş e ne li paş e gava emir hat rih hat gava hat. Ê de baş e Xwedê we jî biparêzê û me jî biparêzê. Amîn înşaallah ecmaîn. Ê de baş e. Em pirsekê ji we bikin. Em ji xwe ji bernama pirsa me xelata we ye. Ne em pirsekê dikin ê ku pirsiva re dizanim xelatekê didin wan e. Em ê pirsekê ji we her dua bikin. Yanî eynê pirsê em ê ji we her dua bikin. Kî ji we bersiva re dizanim ê xelatekê bidin wan. Hûn her du şaş bikin ji xwe mişkile ye. We her dua rast kir em her kê xelatekê bidin we. Weke yekî rast yek şaş got jî em ê êk rast kî be em ê xelatê bidin we. Hûn hezir in jê re? Ê tamam. Pirsa me ev e. Di Kurdistanê de çiyayê herî bilind kîjan e? Di Kurdistanê de çiyayê herî bilind kîjan e? Ka tu biçe. Çiyayê Hîmala bilind e. Çiyayê Çiyayê Hîmalaya di dinyayê de ye bes em di Kurdistanê de. Ê Kurdistanê de her çar parça. Erê di Kurdistanê de di her çar parça de çiyayê herî bilind kîjan e? Ne. Ka tu pê pê fikra zê were cemxanê xwe. Elî Axa nika çi ye? Behsa wî çiyayê dikir got Geliyê Elî Axa nika çi ye got ew çiya gelekî bilind e. Erê ew çiya navî çi ye? Wallahî digot çiyayê Elî Axa viya ez nizanim çiyayê navê wî çi we ez nizanim. Erê ma ne navekî çiya ye? Çi got hinga şerê mala Berzenî rehmetî Elî got esker hat ew çiya asê got nikarî me got me esker şikênand got çiyayê de got hingê asê wî. Vê xwedî navê wî çi çiya we ez nizanim. Got Geliyê Elî Axa. Em ê çar nava jor bêjin nexwe. Min çar nava bêjin yekê ji wa. Ka tu dibê çi nehat bîra te? Xwedî nehat bîra dema tarixê çiya navê wa çiya. Nayê bîra min. Erê. Tamam ez ê ez ê çar nava bêjim. Yek ji wan a ya rast e. Ya destpêkê Ararat e. Ê diduwa Cîlo, ê sisiya Sîpanê Xelatê, ê çara Cûdî. Kîjan ji van a ye? Ez dibêjim Araras e. Yê Ararasê ew ji hemiya bilindtir e. Tu dibêjî Ararat e? Ez dibêjî Ararat e. Û ka tu dibê çi? Ez jî dibêjî Ararat e. Yanî tu jî gorî hevalê xwe dibêjî yanî? Erê na na ez xwe dibêjim, ez re xwe dibêjim. Erê. Erê. Bilindbûnayê çi xas e tu zanî? Bilindbîna û wallah nizanim mesaheta wê. Erê. Tişta mû neydim û nizanim. Erê. Tê tê. Xwedê ez bilindbîna û mesaheta wê ez nizanim ma ez. Temam hûn her du jî dibêjin Ararat. Erê. Û got şaş bî. Şaş bî şaş bî. Şaş bî û her du jî bin ketin. Ê yallah. Erê. Û ji xwe rast bê ji xwe hûn her du jî em ê xelatekê bidin me. Erê, yani. Tamam tu ji bersiva xwe bawer î. Erê bersiva xwe bawer. Tu naguherî. Ez bijî na ez naguherim. Meseleyê xwe Hûn naguherim. hûn koçer gon gotin kê dibêjin û nema jê tê. Hin çêd. Ne wilo ye? Belê. Erê ez ji bo wilo dipirsim. Yanî xev bersiva xwe nayên xwarî. Na me got mamê gidî bêjin em Tu dibê ew e. Ez dibêjim ew e seda sed ew e ya nizanim. Cem te sedî sed. Eh cem min sed. El cema em ê binerin. Rast bê em ê bidin. Tê? Ma ne me gotiye me gotina xwe gotiye. Xelas ez ê jî bimînim ser wê. Erê. Tamam baş e. Rast bê em ê xelatekê bidin we. Tamam. Merhaba. Merhaba çawa Merhaba. Sabe çana baş e. Sabê baş e. Halê te çi? Vallahi sabe. Hîn baş inşallah. Em jî baş in. Kam te nas bikin pêşî? Saîd kurê Reştê kese ji Besta Swîs. Hûn ji xelkê gund in? Em xelkê gund ne. Rewşa gund çi ye? Xwedê rewşa gund baş e. Pîçkê ev ezma baranê. Mosim nîne xwe wek dî baş e. Îsa rewşa ya mosim wana çawa ye te behsa mosim kir? Xwedê mosim ne baş e. Baran nîne. Tesîratê baranê mosim nîne. Yanî sedê pênc deh nînin. Wekî dî avî wana hene? Avî baş in ê mala hene her kesek bîra wî ya malê heye ji xwe re av didê. Ew çawa mesela gelek hene yan çawa ye? Xwedê hesab mal in. Hinek mal belkî nîv donim hene, hinek mal donimek heye, hinek mal rib donim heye. Hesab mesaheta malê ye. Ê baş e tu ji ku ve tê wilo? Em hatin rastî te hatin disekina. Nêva gund tên. Tê em koçerên pişkî civatê me hene. Erê em civata hez dikin. Em civata hez dikin. Koronayê tesîr li we nekiriye? Xwedê korona destpêka korona hatî. Şixulê fitrekî ma cem me. Hinek ji cem me çûn. Hinek qedir biha wîn rast e. Wek dîtir vê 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 nexlê tu tesîra wî nînin rexme û nînin elhemdullah û îşallah nayê jî. Li vê dirê gelek wefat kirin. Xwedê li vê dirê şexsek wefat kir. Mamoste Hemîd Begî te nas dikir. Xwedê efo ke rehma Xwedê li bê. Niha wek dîtir rexme wefat çênebûn. Taban gund da. Ji dervayê gund wekî de. Em jî pirsa gund bi xwe dikin. Gund da. Ê ka em ê pirsekê ji te bikin. Ji xwe bernameyê me pirsa me xelata we yê navî bî. Em ê pirsekê ji te bikin. Tu zanî bê em ê xelatekê bidin te. Tu car hazir î? Wala înşallah ez hazir im bes gerek e ez bizanim min nizanim hîn xelatê bidin. Ê tamam ka em ê binêre. Ê kerem ke. Em ê pirsa xwe ji te re bêjin. Heke zehmet bê ji te re em ê çar bersiva jî bidin tu yekê ji wan bineqênî. Dibê? De înşallah em bizanibin. Înşallah tê zanîbê. De di Kurdistanê de çiyayê herî bilind navî çi ye? Di Kurdistanê de çiyayê herî bilind çiyayê Cûdî ye? Nizanim ji te dipirsim. Ez dibêjim gerek e çiyayê Cûdî be. Lê gerek ya. Sedê sed. Sedî sed. Ez bersiva bidim te yan na? Ê Xwedê ez dibêjim çiyayê Cûdî ye. Ha. Hewce dike bersiva yan na? Hewce nake. Ser wî dimînî? Ser wî dimînim. Ê çima dibê çiyayê Cûdî? Ji ber çiyayê Cûdî cem me dibêjin zilamê me ye mezin dibêjin demê Nebî Nuh mana ew dibêje sefîna wî rabû xereq çêbû dibêje ev li çiyayê bêxêr ket ser çiyayê Cûdî sekinî ez dibêjim belkî herî mezin ew bê di Kurdistanê de. Yanî ez vê dizanim ez hew pêşdî nizanim. Û hege şaş bî. Hege şaş bi serê te sax. Wê we jî sax be. Dema em ser wê bimînin yani. Em ser wê bimînin. Tu naguherî. Ez naguherim. Xelas. Hûn koçer bûn û ne go gotina xwe got û nema jî tên xwarê. Xwedê îşallah em ê wilo bin. Dema ba go heke rast bê em ê xelatê bidin te şaş bê jî ji xwe em ê bersiva rast te bêjin. Tu camêrî. Erê. Û belkî em xelatekê jî bidin te dizanî. Wellahî ala kulî hal tu camêrî. Wey tu sax bê. Tu camêrî. Wey tu sax bê te her hebê spasiya te dikim. Ser çavan. Sax be. Sax be. Merheba. Merheba ji te re. Çawa yî tu baş î? Merheba. Merheba serçava. Çawa yî tu baş î? Sax bîn serçava. Em te nas bikin. Navê min Abdulezîz e. Hûn ji xelkê gund in? Gundê Bestoş rast. Erê, tu li vê derê çi dikî hatî? Xwediyam gundî ne min vê derê ne. Tu bêhna te teng bê tu xwe derketî. Şixwe re derketî. Gel gel hev. Yani tu tenê li vê derê me qe hevalê te tune ne tu wan xwar bînê derketî. Xwedî niha behtîbar nîr we ew we te zanî qewî kes derneketî û yê çûyî ser kar jî ser kar ne te zanî ew bike û Remezan e jî ew çi. Tu bi rojî yan na? Xwedî ez xwe ne rojî me hinekî kar dikim karê me hinekî zehmet e. Ê de baş qewet bi ji te re nexwe. Sax bê ji te sax. Em ê pirsekê ji te bikin û ji xwe tu li vê derî em hatin ma ma got mîslavkî jî li te bikin em ê pirsa xwe jî ji te re bijin cêr hazir î. Kerem kin. Ji xwe yanî bernama me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê ku dizanim xelatekê didin we. Em ê niha pirsa xwe ji te re bêjin û heke me dî zehmet bû li te em ê çar nava jî ji te re bêjin çar bersiva dê yekê ji we bigire. Dibê? Kerem kin. Pirsa me ev e. Çiyayê herî bilind Kurdistanê de kîjan e? Navî çi ye? Çiyayê herî bilind di Kurdistanê de, ne di dinyayê de. Kurdistanê de. Ez ne şaş bim gerek Zagros be. Bê Zagros. Navî çiya bi xwe çi ye? Xwedê navê çiya xwe nizanim ez heger te îxtiyar bêje. Ez ê nava ji te re bêjim em ê hinkî ji ser te hesan bikin. Yê destpêkê Ararat, yê duduwa Cîlo, yê sisiya Sîpanê Xelatê, yê çara Cûdî. Gereke Cûdî be. Gereke yan? Na Cûdî be gereke. Te tu agahiye te malumatê te ser hene? Xwedî gorî dibêjin mesela gorî çiyayê Cûdî çerê herî bilind ji ber ew sefîna Nebî Nuh lê sekiniye. Yani gorî texmînê min ew e. Li gorî texmînê te ew e. Ew e. Û belkî şaş bê. Ew ez dibêjim. Ez dibêjim ew e 100% ew. Niha gora ez em ê xelatekê bidin te û got şaş bê em ê xelat bidin. Tamam mişkile na. Tu hazir î? Hazir. Hazir î tu xelatekê bidê? Hazir. Em çi bixwazin tê bidê? Ser çavan. Belkî tişkî giran bixwazin. Tişta tu bixwazî ji me were em ê bidin. Oy tu sax bê te her hebê. Yanî bersiva te we tu naguherî. Ez dibêjî çayê codî. Ez dibêjî çayê codî. Ê tamam. Em jî ser wê bersivê bibînin. Me got rast em ê xelatekê. Tu de şaş bêjî ji xwe em ê bersiva rast te re bêjin. Tamam. Tamam. Ne baş. Çikî dibêje dawî de. Na saxiya we xêr hatinê we. Wey te her hebê tu sax bê. Bersiv ew e rast e, Ararat e, Agirî ye bersiva rast. Ji bo wê jî xelata me ev e. Ev pirtûk e, em didin te li te pîroz bê. Çikî dibêje dawî de? Bi saxiya te wela elhemdulillah ma ez çi bêjim yanî bi vê saxiya we divê û xelata we xelatek pîroz e jî yanî. Wey te sax bê te her hebê. Tê bi Kurdiyê yanî. He Kurdiyê û em ê ji xwe re lê. Çîrokê folklorî ne hemî. He ma çi tê de be ma muhim Kurdiyê yanî. Erê rast e. De baş e em jî çûn ez nawa hebê. Bol e jî. Ez nawa bê em jî çûn û bi xatirê we. Bi xatirê we ser çavê. Te ya rast e. Ararat ya rast e tu jê hatî bi rastî tu jê hatî. Ji bo wê xelata me ev pirtûk em ê bidin te em ê vê wek diyarî wek xelat bidin te li te pîroz bê tişkî dibêje dawî de. Na sax bû û serkeftin ji we re. Ji te re jî serkeftin bê û ji karê te jî serkeftin û pîroz bê li te û bi xatirê te bê carê. Xatirê te çav. Bersiva we her dua rast e. Hûn we her dua jî ya rastî got Ararat çayê herî bilind di Kurdistanê de ye. Ji bo jî mok me soz ji wer da em ê herkî xelatekê bidin we. Xelata te ev pirtûk e. Em didin te pîroz bê tişkî dibêjî. Ser serê min saxiya we divê xwe teala we bistirîne. Wey tu sax bê te here bê te jî xelata te ev e li te pîroz bê. Tişkî dibêjî. Wey ser çava hatin xwe teala we bistirîne. Wey tu sax bê. Erê wella dayîmen înşallah em ê ku dibînin. Ya ehla Ez malê xwe em ji te dixilin ev besî me. Wey tu sax bê. Em jî em jî kêfxweş in û kêfxweş bûn hatin gundê we û em niha çûn bi xatirê we. Em diçin bi xatirê we. Tiştekî dibêjin dawî. Dêla bi xatirê we. Bi xatirê we. Ser çav. herêma Mezopotamyayê de ku navenda wê Kurdistan e, erdnîgarî û xwezayeke pir dewlemend heye. Bi taybetî Kurdistan bi çiyayên xwe tê naskirin. Di Kurdistanê de bilindtirîn çiya Çiyayê Agirî ango Ararat e. Ev çiya di dîrokê de û di efsane û pirtûkên pîroz de gelekî behsa wê hatiye kirin. Ev çiyayê ku îro mijara xeleka me bû, bilindbûna wê bêhtirî 5100 metro li ser rûyê deryayê ye. Lewra jî di Kurdistanê û tevahiya herêmê de giringiyeke mezin a vî çiyayî heye. Li vê derê em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû re bimînin bendî me, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.